Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin. Ez hêvîdar im îşev em xelekek xweş darxin. Mêvankî me yê ezîz heye, siyasetmedarekî me yê navdar e. Ji Kurdê me yê Rojavayê îro ew ê bibe mêvanê me. Me destpêkê hinekî kurte jiyana wî ji we re bêjin hevalê me kî ye. Mamosta Brahîm tu bi xêr hatî. Serçava êvara we tev da bi xêr bin. Saxbe. Em ê te bidin nasîn bi xelkê me yê gul me temaşe dikin destpêkê û paşre jî em ê herin mijarê xwe. Mamosta Îbrahîm Xelîl Biro ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 1965 li bajarê Amûdê ji dayik bûye. Her wekî dî jî piçûkaniya xwe dest bi siyasetê kiriye di sala 1982 tevlî Partiya Çepê Kurdî Sûrî bû û di sala 2000 bû endamê Komîta Navendî an jî Lijne Merkeziyê wek erebî jê dibêjin ya Partiya Yekîtiya Kurdî Sûrî. Di navbera salên 2013 û 2018 bû sekreterê giştî yê Partiya Yekîtiya Kurdî Sûriya û ji sala 2015 heta 2017 bû serokê ENKSê an jî Encumana Niştimanî Kurdî li Sûriya. Ji sala 2018 ta niha ta îro ro em bêjin endamê pêwendiyên derve yên ENKSê ye û herwiha endamên Komîta Danûstendina ya Sûriyayê li Cinêfê. Hêjayê gotinê ye ku li ser dema rejîmê hatibû binçavkirin û zîndankirin û mixabin di vê dema dawî de jî ji alî PYD'ê ve hate tarawgehkirin ji welatê xwe ji Qamişlo. Îro ro li Hewlêrê dimîne. Ez bawerim ev ev zanyariyê me derbarî te bûn mamoste Brahîm eger tiştekî zêde hebe tu bînî ziman zêdî va tiştê ku me got tu dikarî ji temaşevanên re me bêje. Zor spas kak Ebdulbaqî êvara te û mêvanê te tev da bi xêr be û tiştê te got bes e em wa tên naskirin aniha em nûnerê Encumena Niştimanî Kurdî di nav destaya danûstendina Sûrî Sûrî ya gor Cinêfê rûdinê ez ana wî karî dikim. Her bijî, her bijî. Em bi navê xwe û navê te em dîsa temaşevanên hêja hemiya silava li wa dikin û em ji wa bêjin bi xêr hatin. Bêguman em ê komentarên we an jî pirsên we em ê bînin ber bi çav û em ê pirsa dîrekt ji mamoste Brahîm bikin. Wek wan em dibînin Kek Dilşad Şêxo silav û rêz ji bo te jî û Mihemed Xêr Cembelî êvara te jî bi xêr. Ferhad Dirê'î hevalê hêja êvara te jî baş. Her wekî bavê Ebû Ubeyda û bavê Îdrîs hûn te bi xêr û xweşî hatin. Em hêvîdar in ku hûn xelekê par vekin, çendî hûn par vekin wê gelekî baş be. Ez ê jiyana xelekê ji mamoste bi Brahîm jî bişim bo hevalê xwe par vekin. Lê belê berî ku em dest bi pirseyê xwe bikin mamoste Brahîm kurte vîdeo bi cem me heye. Em hêvîdar in hevalê me Mêhdî an jî xwişka me Newroz di hundirê kontrolê de ji me bînin ser ekranê. Carek de temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin. Wek we dît kurte vîdeoya me hemî mijarên ku îro em ê dest pê bikin û em ê bi mamoste Brahîm Biro gengeşe bikin. Hûn jî hûn dikarin li me guhdar bikin û heger pirsên we hebin an jî komentarên we hebin, telîqên we hebin karin ji ber binivîsînin. Em ê bi kêfxweşî lê binêrin û bo ji wer bixwînin. Dîsa hevalên me yê hatî, nû hatî, Mihemed Zekî Osê, Xalid Behlewî, İdrîs İdrîs Şêxê, her wekî Ebu Ubeyda û Ebdulxenî Leylê hûn tev bi xêr û xweşî hatin. Em hêvîdar em şeva xweş bi mamoste Brahîm re em biqedînin. Baş e mamoste Brahîm em ê dest bi pirsa xwe ya yekem bikin. Hege hevalê me bînin ser ekranê hevdîtina şanda ENKSê li Amerîka. Sedemên şandê an jî serdanê û encamên wê çi bûn? Yanî wek hemî medya ragihandina kurdî da xuya kirin tu mamoste Kamîranî Haco hûn li Amerîka bûn û li Washington û çûbûn New York we gelek insanên hêja li wir dîtin. Ez bawer im wek ENKSê jî hûn çûn wekî dî jî wek koalîsyona ya opozisyonê jî hûn li gel wa jî bûn. Ez hêvîdar im wilo panoramakê gelemperî tê ji me re bêje paşê hinek pirsin taybet jî derbarî vê çûnê henin em ê ji te bixwazin. Fermo. Bi rastî çûna me yê Amerîka du beş bû ji xwe. Pêşî em nêzîka 10 roja di şanda danûstandina Sûrî de Heyeta Tefawud Sûriye em li New Yorkê man. Di wêna de me gelek welat dîtin. Salane di dawiya meha niha de wextê Cemîye li Amer rûniştinê xwe dike li ser hamişê wêna em wek şandekê diçin û em nûnerê dewleta dibînin. Ez karim bêjim gelek welat me dîtin lê bi taybet wek ji welatên Ewropî, Brîtanya, Fransa, Almanya her wiha welatên Skandinafî me dîtin. Me Emîn Amê Cama Erebî dî, me Emîn Amê Umam Mutehîde dî, Guterres. Ev bêhtir destpêkê bi van re ji wilo bi tevayî wê nabêjim. Rewşa Sûrî bi tevayî dihat axaftin, bi taybet jî emeliya siyasî hinkî hatî rawestandin û ew xala destûrî ya ku çend civatê wê çêbûn û aniha hinekî astengî çêbûne li ser wê dihat axaftin. Yan tiştekî din Yanî axaftinê me gil ser dibû. Gi di vê dema dawî, di van salên dawî de bi rastî îhtîmama xelkê bi rewşa Sûrî gelekî zeîf bûye. Ji yanî ji pirsek siyasî bûyî pirsek însanî. Tevî ku em dizanin yanî çiqasî karîseta însanî bi ser xelkê Sûrî de çiqas zehmet û giran e. Lê sedema wê rewşa siyasî ye. Heger rewşa siyasî çareser nebe, ew meselê însanî bi bi parsê û bi bergerê û bi alîkariyê û kona û betanya çareser nabe. Tişta yanî bêhtir jî axaftin li ser dibû yanî sê deverê cuda cuda di Sûrî de hene yanî em karin bêjin çar deverin yanî deverek jê a rejîmê û Îran û Rûsya devera di jî devera Qesedê û Tehalûfa Duwelî û devera yanî fesalê girêdayîn bi Tirkiya vê û ew beşê din jî ê ku aniha pev tê girêdan li Idlibê Cebhe Tehrîr Şam heye Tehrîr Şam li wê derê Colanî Cebhete Nasr e bû verê navê wî. Ev vana jî li ser axaftin li ser vêna jî dibûn û rewşekî yanî aram li yek deverê ji vana tune rewşa yanî aborî li hemû devera zehmet e. Xelkek ji deverekê direve deverek din zehmetiyê dibîne, mecbûr dibe derdikeve dervî sînora. Bi tevayî ev bûn. Her rûniştinek ji vana jî beşek di meselê kurdî yanî wek em çar kes diçûn yan sê kes diçûn her ez di nav yanî civatê de bûm. Rewşa kurdî yanî bi kurtayî ji ber ge yanî dema ge em bidênê ne wek civatek taybet ge em şandek kurdî çûbin yanî çi zehmetiyê kurda ge ji wextê întîdaba Fransî. Heta niha yanî di destûra Sûrî de behs nebûye û mafî nehatî dan û zilm lê bûye û di van salê dawî yê ku şoreşa Sûrî çêbûye çi astengî ji alî rejîmê de, ji alî fesailê museleh de, ji alî îdara PYD û çekdarê wê de bi serê Kurda dibû. Bi kurtayî hin devera beşek ji vana hin deverna jî baştir yanî taybet mesela cem Emîn Am Umam Muttehide baş firsat da me yanî ev du sal li ser hev yanî pirsa dike li ser rewşa Kurdî taybet Sûrî de dixwaze bêhtir nas bike tevî dibêje Emerîkî hinekî sûretekî carê baş didin me bê çi li wê derê dibe lê ew dixwazin li xelkekî xwediyê meselê jî bipirsin. Ev çûna me yî a New Yorkê bû. Paşê îja em wek Encumena Niştimanî Kurdî ez û mamosta Kamîran Haco me Wîzareta Derve ya Emerîkî Ethan Goldreich berpirsê melefê Sûrî li Wîzareta Derve ya Amerîkî rûniştinek me yî taybet pêr hebû. Ew jî li ser sê mehwera me axaftinê xwe kirin, yek jê rewşa Sûrî bi tevayî, ya din ev guhertinê di nerînê dewleta di çêdibin yanî wek Tirkiye, wek Urdun, wek Îmarat yan jî di bin navê alîkariyê însanî de hinek aliyên navdewletî jî yanî hin qunsuliyê xwe, hin sefaretê xwe, hin çûn û hatina diplomasiyê xwe li aliyê rejîma Sûrî dikin. Li ser wê jî hat axaftin û ser yanî rewşa Kurdî bi tevayî û bi taybet danûstendinê Encumena Niştimanî Kurdî û peyenekê ew jî hinekî axaftin li ser hat kirin. Îjar ez yanî wilo min xwest ez bi kurtayî bêjim ji ber mijar pir in bêhtir pirsê giring bin em em karin wextê bersivê pirsa bidin. Yanî ez dikarim tenê tiştekî bêjim ew pirbûna dewletê gi me dîtin yanî tiştê me jê fehm kir Aniha Ewropa û Amerîka ne wek em texmîn dikin no welahî wê dextê li Rûsya bikin ya wê li Îranê bikin ji ber îro Rûsya di Ukrayna zîf e. Na berova jî vêna mere fam dike ge Amerîka û Ewropa ne hazir in dextekê li Rojhilata Navîn yan li Xelîc Erebî, Xelîc el Farisî li Îranê ya li Rûsya bikin. Ji ber wê betrol ji sed dolarî here hezar dolarî û ji ber wilo ebeden ne amade ne û dixwazin tenê rewşa Ukrayna ew aniha cê sereke yê îhtîmama wan. Belê gelekî spas mamoste Brahîm bi rastî gelek pirs min nivîsandibûn di bala min de bû te bersiva piraniya wa da bes dîsa ez ê li wa vegerim kî bi hûrbînî em ê li ser wa rawestin. Tiştê min bihîst rast we gote got yanî ew mesela fayla em bêjin ya Sûriya nema bûyî derd ji ne ji Amerîka û ne ji dewletên rojavayî cîhanê. Lê belê ew hicetek wa jî heye dibêje rejîm gelekî naxwaze û biryara 2254 pêk werîne ji ber vî ew alozî dixuliqe û berê xwe danin wek alîkariyên mirovatî yanî însanî. Lê belê ez karim vê bêjim yanî dema ku hûn wek koalîsyon hûn war civiyan wek ku Kurd hûn war civiyan yanî ti hêvî nedan we di pêşeroja Sûriye de bi gelemperî û rewşa Kurdî bi taybetî wê bi çi rengî be yanî ew ew diyalog çênebû di vî hawî de. Yanî te tiştek baş anî ziman û ew peywendî an jî rêkeftina di navbera ENKS û PYD û partiyên pêv girêdayî ew jî hat holê. Gelo ew çi ji we dixwazin, Amerîkan çi ji we dixwazin û çi ji wa dixwazin? Dikare vê hinkî şerove bike? Ji kerema xwe re. Bi rastî ji bo rewşa Sûrî tevayî yanî beşek jê me bi zelalî me ji Amerîkiya re got me got zeîfbûna helwesta Amerîkî hiştî gi rewşa Sûrî bigê vê asta hanê yanî rejîm xwe nade ber tiştekî û nerîna Amerîkî di wextekî de digot em qebûl nakin kesek danûstendinê vê rejîmê re bike yan jî pêwendiya pê re deynê yan ew bike. Îro nerîna Amerîkî bûyî dibêje ne bi dilê me yê gi welatên dinyayê dibêjin me ji Urdun û Îmarat û Tirkiya re gotiyê. Ha ji xwe hebin danûstendinê vî rejîmê re xelkê xwe kuştine nizam çawa kirine. Yanî bi rastî helwesta Amerîkî ji bo guhertinekî mezin di Sûrî de hatiye guhertin. Yanî Amerîka ne di yanî ne di bala wê de yê guhertinekî mezin di Sûriya de bike û ew cê mexabiniyê yê ge yanî 12 sala miletê Sûrî hevqase Darîbe dayê îro wextê ge Emerîka helwestayê zeîf bi, bê guman Ewropa bêyî Emerîka nikare tiştekî bike, helwest zeîftir dibe. Ji bo aliyên Kurdî, danûstendina Kurdî, ewî yanî wan got sefîrê me yî nû salekê li wir dimîne û ew ê di Yani tiştê me yî sereke danûstendinê Kurdî bin, tevî gi zehmetiyê wê hene, tevî gi ew salên bes bû ji bilî nerîna siyasî ew jî tiştek jê pêk nehat. Di wir de yanî baş axaftin hat kirin û me bi zelalî jî got, me got heger yanî dextekî ceddî nebe û destê PKK ji meselê dernekeve, yanî ev rewşa han em çiqasî danûstendinê jî bikin, ji xwe yanî hinekî navê danûstendinê Kurdî lê dibe, yanî ev aliyê em danûstendinê bi wan re dikin, qebûl nakin gi navê wê danûstendinê Kurdî Kurdî be, yanî ew wek îdare ne, wek Rojhilatî Ferat in, wek Roj Bakur û Rojhilatî Sûriye ne, yanî pir nava li xwe dikin, yanî ne wek navekî aliyekî Kurdî Kurdî li xwe dikin. Tevî wilo jî yanî ew zehmetiyê sereke jî gihene bi taybet jî ji bo meselê xwendinê û ji bo revandina zaroka yanî hinekî balkêş bû ge Emerîkî jî û ji alîkî din jî yanî Umma Mutehîda û ew saziyê gi pêv girêdayîne gelekî vê carê bala xwe didan van tişta gi karibin rawestînin. Mamosta Brahîm yanî ew çendî Emrîkan cidî bûn di mesela ENKS û PYD û partiyên pêv girêdayî bigihên hev. Yanî ew cidîbûn cem Amerîka hûn dibînin û mebesta wê Kak Abdulbaqî yanî cidiyet li cem welatekî wek Amerîka heba ez bawer dikim nehêja bû gi hev qeysî dirêj bibe. Yanî Amerîka wextê gi ji welatekî mezin re tiştekî bêje karibe ke lê berjewendiyê dewleta wilo ne. Yanî îro tu dinare Amerîka çavê xwe ji gelek tişta digire. Yanî anan bên ser mijarên din yanî ew meselê tiştê nivîsandî û mafê mirova û meselê demokratiyetê û ew li alîkî meslehê dewleta wextê bixwazin bi Hizbullah re ya bi Colanî re ya bi PKK re tevî gil ser lîstê wanî terorê ne danûstendinê dikin. Belê. Bêguman ne yani ew berjewendiyên dewletên mezin hertim yani destpêk ji ware ye yani ew wê dibînin ew yê herî pêşîn. Mamosta yani gotina şer'ê heye yê golo hêviyek hêviyekê mezin ser enekesê datînin û ser şanda wê dema ku dirin ji dervî welat û bi va dewletên zilhêz re rûdinên Ew dibê hêviyek me heye dixuliqe. Lê belê hinek dinivîsînin jî dibê yanî ana ev serdanê wayî hemî pir diçin û tên bê encam in. Gelo tê çi bêjê tê çi bersivê bide va kesan? Bi rastî ji xwe yanî heqê xelkê heyî pirs bikin lê mişkile çi ye yanî aniha em li derdora xwe binarin ev 50 sal şer di Libnanê de nesekîniye ev 40 sal şer li Iraqê nesekîniye Sûrî jî yanî 12 sal ka yanî kî ji aliyê Sûrî bi ser ketiye yanî rejîma Sûrî meselen çiqase xelkê xwe çiqesî taîfa xwe elewî kiriye qurbana vî şerî çiqas xelkê sunna Sûrî di derîba vî tiştî dan heta bajar û gund ser erdê hatin rahiştin ji xeyrî bi sedhezara kuştî û ê winda û ê di hepsa de em Kurd jî me jî derîbek mezin dayî bêguman lê ev da dîtin û ev danûstendin tiştekî gelekî giring e yanî em nikarin hêviya ser xelkê girêdin wê bên dewleta ji me re çêkin lê dawiya dawî em bahwerin yanî divê em bi xelkê Sûrî re bimînin berdewam kar bikin û em doza mafê xwe bikin û van dewletê gê. Xwedî tesîr in, yanî tecahula Emerîka û Rûsya bi taybet nayê kirin û her wiha iqlîmiyên jî em zanin Îran û Tirkiya û heta derecekê mezin Îsraîl jî destê wê di vê meseleyê de heye. Ê em wek Kurd karin danûstendinê bi wan re bikin û em karibin yanî eleqatê xwe mecbûrî jî bi wan re xweş bikin Merîkayî, Rûsyayî, Tirkiyayî. Ji ber yanî mewdûê Tirkiya ji bilî Îsraîl û Îran ji ber coxrafya li ser me hukm dike ge em bi sînorekî dirêj bi vê dewletê re şirîk in. Fe çiqasî berhemê wê zeîf bijî lê dawî ê ge ne di melebê de be nikar gola bibe. Divê em bimînin di hundirê vê melebê de û em bi sedê dîtina û bi hezarê dîtina bikin ji bo roja ge ew çareserî aliyê navdewletî û aliyê herêmî biryara xwe bistîn çareseriyê bibînin em di wê meydanê de hazir bin. Belê, her bijî. Bi rastî gelek komentarê xweş tên û komentarê nexweş jî carna hin nivîsînin. Em ê hinkî ser wa biqevêjin. Lê belê bêguman mesela berjewendiyê Amerîka û girêdana wê mesela bi Îsraîl ve ew yanî datîne pêşî her tim. Û heta ku em Îsraîl razî ji rejîma Sûrî û Beşar el Esed bêguman nayê guhertin. Ji ber me dît yanî serokên welata hatin guhertin di mehkê de di 24 saeta de lê belê ev 12 sal 11 sal ket sala 12 de têkev sala 12 de ew qa milet kuşt û hîn jî li ser hikûmdariyê ye. Mamoste yekî ji mir şandî divê vê pirsê ji mamoste Ibrahîm Bek ser SMS ji mir şandî divê te li ser rûpela xwe ya Facebookê dinivîsandibû Ino Amerîka û dewletên zilhêz bes enekesê pêşwaziya enekesê tenê dikin. Mebesta te jê çi ye? Yanî ino ew mesela eger PYD herin an jî Mesed herin Amerîka ew pêşwaziya wan nakin. Ez nizanim yanî çi qesd dike ino min gotî enekesê tenê bes hege tiştê ez jê bahwerim û ez har ji nivîsandinê xwe heme ez dibêjim ê gi îro di mehafilê duwelî resmî de ê ku Umem Mutehîde îtîrafê pê dike em wek enekesê yanî menesakin di hundirê Heyet Tefawud Sûriye a ji heft heyata pêk tê. Em ji xeyrî ge em di îtîlafê de ne, aniha ez bi xwe ne di îtîlafê de me. Ez nûnerê Encumena Niştimanî Kurdî di Heyet Tefawud Sûriye de me. Ez belkî min behsa vê kiribe. Lê eleqatê cuda cuda em dizanin hin welatin hene istiqbala wan dikin, hin hene resmî istiqbala wan dikin, hin hene resmî istiqbala wan nakin, nikarin wan li wîzaretê derve bibînin. Ew tiştekî bi wan ve girêdayî bes resmî wek di beş di Sûrî de li hevdû rûdinên rejîma Sûrî û opozisyona Sûrî ya ku mutemesile bi Heyet Tefawud Sûriye di Mu'temerê Riyad di do de 2017 de hatî teşkîlkirin em beşek ji wê ne. Belê. Yani wek got millet tev dibêje îro roha ger te yanî kesê nûnerê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi gerek enekesê yê go girêdayî bi opozisyona Sûrî li dijî rejîma Beşar el Esed. Yani bi vî rengî. Mu'teref. Ewa mu'teref duweliyen yani. Digel ku ana mesela em dibînin rêvebiriya xweser, rêvebiriyek xweser e û perê wê çêbûnin û leşkerê wê çêbûnin, qesed çêbû 60,000 çekdarê wê çêbûyî jî lê dîsa jî wek ku te kerem kir hîn jî ew nerîna cîhanî an jî dewletên zilhêz li ser wa ne gelkî zelal e. Pirsek heye ez ê vê ji te re bixwînim. Kek Abdul Xenî Leylê dibêje dibê bê guman helwesta Amerîkî yanî dextê dike di gel ku peymanê di gel Îsraîl jî ew jî li gel wê ye ji ber armancek wê heye divê rejîma Beşar el Esed biparêzin. Ji ber vî hawî ew helwest nayê guhertin Helwesta Amerîkî nayê guhertin û hertim jî helwesta Amerîkî derbarî fayla an jî krîza Sûrî lawaz e û ne ceddî ye. Ez bawer im te bersiva wê de dixwazî komentarekê bike ser talîqekê. Na wala spasiya kak Abdulgenî dikim û ew bi xwe bi rastî yanî ev nerîn a Amerîka û a Ewropa tevdî piştî tecriba Tûnis û Misir bêguman lêvegerek kirin ino yanî Ixwan el Mislimîn wextê li wan welata bûn desthilat. Sûrî rewşa wê bi Îsraîl re tiştekî cuda yê, tesîrekî mezin dike. Ez li tevlê dibim ku tesîra wê gelekî heye. Belê hin pirsin henin ew xwe di pirsê me de nin. Mesela birçîbûna li Sûrî wekî dijî pirsên de henin mesela kongerê ENKSê ew wê bên pirskirin ji mamoste ji mamoste Deng piçkî çû ez nizanim çima. Dengê me ana nayê te. Deng çawa ye? Alo. Deng te ji kerema xwe re zane berguhkê xwe der berguhkê xwe der xwe dîsa tê mobaylê dan. Mamosta Brahim dengê min dike ana? Berguhka derx, berguhka derx, yekser derx kamil derx. Barim bekî bekî. Alo. Dengê dengê te dikim, tu dengê min dike? Nizam wala. Belkî hevalê me yek kontrolê karibin çarekê dengê mamoster bibînin. Mamosta Ibrahim tu dengê min dike ana? Mamosta Ibrahim dengê min tê te ana? Belê dengê min heye, dengê wî jî heye ji alî min bes ew dengê me nake. Mamosta Ibrahim ama niha rajê, rajê wa rajê. Em pê semade. Bê guhdan ka den belkî çê bi. Ka mamosta bînin ser ekranê ha. Ha mamosta Ibrahim dengê me dike ana? Deng heye. Got deng heye ana? Heger tu dengê me dike kek Ibrahim, mamosta Ibrahim, heger dengê me heye. Nawla. Deng tune, heger deng tune be dikare derkeve û dîsa derbas be, wê çê bibe. Wê çaxê ez hinekî tişna ez temaşevanan re bixwînim. Temaşevanên hêja wek hûn dibînin hinkî meselê teknîkî di cem mamosta Ibrahim Biro heye. Me jêr got derkev û carek dî derbas bo dengî baş bigihê we. Pirsê we bêguman hemî ciyê rêzên in, çi heval bendê wî û çi ne heval bendê wî jî em rêzê ji wer teva digirin. Bes ez hêvîdar im çi kesê pirsa bike an jî komentarekê binivîsîne bila ciyê rêzê tê de hebe yanî ji bo karibe ew bersivayê bide. Yek ne nikaribe filan keso tu ket zîndanê ji ber vî hawî an jî bi vî rengî yanî bila hinkî rêzgirtin hebe. Dema em hevalkî dî ji terefê dî jî tînin, ji hevalê PYD'ê jî tînin, ew jî rêzgirtin em jêr dikin. Di gel ku nerîna wî ne wek nerîna ne min ne ya min û ne ya wek mamoste Brahîm Biroyî jî. Ez hêvîdar im mamoste Brahîm Biro zû zû were. Ji ber şeş xalê me yê giring henin, em ê pirsa gelek tişta jê bikin, em ê pirsa Efrînê jê bikin. Va ez bawer im derbas Tamam, Sure çê afû bû bikim wala. Hevbat gelekî mamoste. Ez nizanim çima Xelk qut bû. xelk bêriya te kir bû gotibû hege neyê em ê herin. Na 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 ez recê dikim. Ez lêborînê dixwazim wala nizanim çima wilo bû ez Belê, na carna çê dibe û di gelek cara çê dibe ji ber mesela internetê, mesela kehrebeyê ya bi vî rengî. Gelek heval silav û rêzê xwe çînin, em jî silav û rêzê xwe bi navê xwe û navê mamoste Brahîm Biro em silava li we dikin. Pirsek li vir hatibû xortkî hevalkî nivîsandibû. Sualeke wela dêf dîsa çû hevalê me. Ez hêvîdar im ev dubare nebe ev mesele ji ber em naxwazin we jî aciz bikin. Em dixwazin hûn bi me re bin heta dawiya xelekê. Ez bawer im em ê gelek pirsên girîng ji mêvanê xwe bikin û em ê hin cara jî em ê bajonin da ku em baş zanyariya û wek dibêjin jê vegirin, jê bigirin û em karibin tiştin baş li we yani tiştin nû li cem mamosta Brahîm hebe wê ji me re bêje wê gelekî baş be. Baş ez ê li komentarê we binerim hevalkiyê me daniye Kuntuşîn Kuntuşîn. سؤال ممكن تسأل ضيف كار بنفسي كك ممكن تكتب يعني ما في مشكلة. Êvar baş ji we jî mixabin hin cara gotinê erebî bi me derkevina nivîsandin erebî ew jî bawer mamoste Ibrahim gelekî baş e mamoste Ibrahim tu dîsa vegeriya ama kamîra xwe serraz bik mobayla xwe Wilo panayî deyn mobayla xwe panayî deyn û xêra xwe ez bawerim hat Belê. Wilo panayî deyn mobayla xwe li panayî de bi rengî deyn û tedbîr xwe re jê bêjin çi bik. Em karin pirsa dawî divê mehwerê pêşî em jê bikin û paş re em herin wek me got xeyalên me çi in li ser Efrînê em ê pirsa wê bikin çi diqewime li Efrînê gerek mamoste bersiva wê bide wekî dijî helwesta tevgera Kurdî ji bûyerên ku îro çêdibin li Kurdistana Rojhilat wek tevgera siyasî ka çi helwesta wayî gerek wê ew jî bê ziman. Kongereya NKS'ê çima dereng ket em ê wê jî baş li ser rawestin. Hevalekî nivîsandibû gotibû çima konger li paş ket ew qasî dereng ket. Her wekî din jî pirsek heye derbarî koçber koçberiya ku zêde dibe îro li Rêveberiya Xweser an jî li herêmên Kurdistan Rojavayê Kurdistanê gelek xelk direvin ji welat yanî zêde bûyî di vê dema dawî çima sedem çi nin gelek mesela kaborî jî gelekî dijwar bûye xelk kesên ku direvin ji welat bin av dibin ez hêvîdar baş gelekî baş sura te efû kiriye meselê teknîkî hertim peyda dibin. Baş e mamosta me pirsa dawî divê mehwerî dibikin. Wek me got yani tu wek siyasetmedar û ew qasî tilbatên dewleta tu dibihîze pêşeroja Sûrî bi gelemperî û pêşeroja Kurda bi taybetî. Yani eger em bideyên ber çavê xwe 5 sal di 10 sal di yani tê bîra me Ger Peterson yê ku mesûlê berpirsê melefê Sûriyeyê eslê wî Norwêcî ye Wê rojê ser televîzyona Norwêcî got ku bi kêmasî 10 sal ji me re divên eger em karibin bêjin çareserkirinek siyasî li Sûrî çêbibe. Tu wek siyasetmedar te ew qasî çopîne. Nêrîna te çi ye di vê meseleyê de? Bi rastî yanî yanî di vî derbarê han dê vê carê me bi Bîderson re li ber Emînamê Umam Mutehîda me axaftinên gelekî vekirî me jêr gotin. Bi hazirbûna Guterres, me jêr got te dej karê xwe yî siyasî berdayî te xwe kiriyî berpirsê karê însanî. Yanî heger heger nûnerê yanî neteweyek bûyî nikaribe tiştekî çareser bike gerek yanî hinekî heşkere bike bê çi astengî hene. Lê bi dawî jî Yanî tişta mere fehm dike ino bi rastî qediya Sûrî çareseriya wê çareseriya wê ev ev heşt meh tenê şerê Okranya çêbûyê. Aniha yanî qediya Sûrî çû yanî hat paşxistin heta wê çi destewandin di navbera Rûsya û welatên Rojava û Amerîka çêbibe. Heger karibin destewandinê bi Rûsya bikin û Rûsya bişkînin di wê deverê de ew ê tiştê dijî li ser ava bibe. Lê gi Rûsya berdewam bike û tehdîdê bike û ew bike metirsî heye gi ew li ser hesabê gelek deverê dibe û yek jê jî ser hesabê miletê Sûrî be. Îcar wila em nikarin bêjin me berî niha got Libnan çiqas dirêj kirî û Iraq çiqeys dirêj kirî yanî Sûrî jî welatek ji van welata yî lê ev rewşa Sûrî bêyî tewafiqek diwelî bêyî gi Rûsya û Amerîka karibin li hevhatinekê bikin û di nav de Tirkiye û Îran û Îsraîl Tu carî ev çare yanî ev rewşa Sûrî wilo bi rehetî di nav xelkê Sûrî de çareser nabe. Û rewşa a Kurda jî yanî ez dixwazim vê jî bêjim yanî ne na tenê em dilê xwe hevdû xweş bikin. Pirê xelkê me dibêjin mane ma ev Sûrî giş xerab in. Em dizanin xelfiya vê xelkê em bi wan re kar dikin ya Be'sî ne, ya Şu'î ne, ya Nasirî ne, ya Ixwan el Mislimî ne, ya Qewmî Sûrî ne. Mane hûn giş em ana xelkê guhdar dikim giş tarîxa siyaseta Sûrî nav Sûriya zanin. Giş jî nerîna wan ji qediya Kurdî ne weke em dixwazin. Lê yanî kesek nayê û kesekî ti we'd nedayê û bi taybet Emerîka rojekê negotiyê ez ê çareserîkê ji qediya Kurdî re bibînim. Ana Rûs hinekî di gotinê xwe de zelaltir in. Çi qeys kêleka rejîm disekinin ew disekinin Rûs gotinekê wadih dibêjin. Dibêjin Sûriya pêşerojê dê divê mafê Kurda û parastina Elewiya û Mesîhiya tê de parastî. Min dibê mafê Kurda û parastina Elewiya û Mesîhiya. Yani himayeta Elewiya û Mesîhiya. Yani tevî Rûsya berî niha ew reşpelika destûrekî baş jî pêşkêş kir aniha xwe lê nake xwedî. Ew belkî ji Erebê Sunna ditirse ji ber wa dibîne hemî biraderê misilmanan in û kesên radîkal in ji ber vî awî. Ew bi xwe tirsa Rûsa hertim ji misilmantiyê heyî bi gelemperî. Ji ber vî awî jî Amerîka îro ro derfet dayê Taliban li Efxanistanê ku li hemberî Rûsya bisekin û yanî rejîma Îranê jî parastî ji ber rejîmek oldar e. Mamoste tiştek ket bala min di îro min xwend ku Gêr Peterson îro ro li Sûriyê bi wezîrê ji derve yê Sûriyê rûnişt. Tiştekî balkêş got. Got sê nuqte hene ez ê bi wer munaqeşe bikim. Gêr Peterson got, got rejîma Sûrî yek jê dabeşkirina Sûrî, teqsîm Sûrî ye. A di duwa mesela inhiyar liqtîsad yanî herifandina aborî. A siya şerê li dijî terorê. Yanî ew hemî hizrê kevin hat guhertin îro ser va hersî xala rawestiya. Gelo hûn hûn çi dixwînin di vê meselê de? Dabeşkirina Sûrî tu carî nehatibû gotin. Îro ro Gêr Peterson vê munaqeşe dike bi rejîma Sûrî re. Tu çi dibêjî derbarî vê? Ew wextê behsa teqsîma Sûrî dikin yanî ana ev waqeyê giheyê yanî wek berî niha me got sên yan çar in tevî ew ya sisya em bên wî mijarî yanî va bi hev tê girêdan. Ev ev rewşa han gi dirêj bibe yanî çi tiştek gi gelekî dirêj bi carna dibi waqeyek. Û ji xwe ji aliyê inhiyara iqtisadî de yanî hemî dever û bi taybet devera rejîmê gelekî zehmetiyê de yê. Îja ev wek kaxetê dextên li ser rejîmê. Yanî van tişta tînin bala rejîma Sûrî ino xwe nebînin gihûn serkeftî ne. Rejîm teamilê dike, danûstendinê dike bi UN re, bi Neteweyê Yekbûyî re ino ez ne rejîma 2014 û 15 me. Îro ez xurtir im, îro muarede zeîf bûye, îro ew bûye. Îjar ev cara pêşiyê Gibîdirson kaxetê dextê li ber wan deytîne. Ino heger hûn heger hûn çareseriya siyasî nekin, Yanî hale ku di do sê heyê ku hûn tê de yanî tiştê heyî bixesirin. Îcar ez bawer dikim belkî tu cara bi vê zelaliyê gavê wilo navêtibû yanî. Te baş e ez vê pirsê jî bikim ji ber gelekî giring e mesela. Yanî îro nûnerê Rûsya jî li Şamê bû. Ew dibêjin ji îro pê ve mesela lijna destûrî, komîteya ku destûrê de dinivîsîne, divê nema tu carî ne li Cinêfê û ne li Swêsra bibe, ji ber Swêsra dewletek bêlaneye ye, yanî xwe li xwe nêzîkî NATO girtiye dijî Rûsya, dixwazin yanî welatekî dîtir. Wekî dijî şert û mercê Rûsya henin derbarî çareserkirina Kêşa Sûrî bi gelemperî, ew dibêje rejîmê her bimîne, wek got te jî kerem kir, û mafê pêkhatiyên Sûrî ev ê kêm kêm pêkhatî wek got dibêjin Kurd bin, Mesîhî bin an jî Elewî bin an jî heta Durzî bin divê ew mafê we pê misewger kirin. Û mesela terorê zaten ew dibêjin divê yekî teror jî nemîne û hemî kesên çekdar çekê xwe jî teslîmî rejîmê bikin. Yani ew dixwazin rejîm bimîne bi vî rengekî ji renga. Demek di sînaryo hene, sînaryoke Rûsî heye, sînaryoke em bêjin Amerîkî an dewletên rojavayê cîhanê heye. Di pêşerojê wê kîja wê kîja sînaryo li gor kirasê bikarin bêjin li gor hinkûfê Sûriya bi. Aniha yanî sînaryê Rûsî wadih e. Rûsya dibêje divê desthilata vê rejîmê yan jî a hikûmeta Sûrî vegere li ser heme perçeyê axa Sûrî û vegere dewletek mişkilê xwe di nav xwe de hel bike. A ne zelal ew nerîna Emerîkî yê. Ez bi xwe nizanim aniha di bahweriya min de yanî heta Ewropî vê pirsê dikin, heta Tirk vê pirsê dikin. Emerîka çi dixwaze? Emerîka di Sûrî de çi dixwaze? Dixwaze çi bike? Emerîka dibêje ez hatime ji bo ez şerê terorê bikim. Va bira kerem bike Emerîka piştî 5 roja Heyet Tehrîr Şam retlê wênî eskera û aliyatê wê bi dehê kîlometra digerin û dirin û derbas dibin. Me nedî Emerîka şerê îro dibêje em qeleq in ew tiştê gidibe. Yanî helwesta Emerîkî bi rastî jî piştî îdara nehatiye yanî di dema îdara Trump de jî ne gelekî zelal bû lê lê hinekî di derbarê Îranê û mîlîşiyatê girêdayî bi Îranê re tund bû. Aniha piştî vê ev îdara Biden hatiyê bi yekcarê nerîna Emerîkî di derbarê Sûrî de û yê Rojhilata Navî tevdî de yanî ew bala xwe avêtine aliyê Rûsya û Sîn û deverên din dinyayê de heta hûn bala xwe bidênê dost ji xwe re li deverê nehiştine. Yanî îro hûn dinerin dewletê Xelîc û bi taybet Siûdiyê yanî derketî tehediyê bi Emerîka re dike ji ber mewqifê xerab yê Emerîkî di mentiqê de. Belê. Belê mamoste spas gelekî ev xala me em bêjin mihwere me yê pêşî tewa bû. Gelek henên pirsa Efrînê dikin em ê bêjin hevalê xwe yê kontrolê xwestawin xala di duwa ji mir deynin. Xala duwa li ya ser Efrînê wê gelekî baş be. Li Efrînê çi diqewime grûpên Îslamî çima ketine nav bajêr û helwesta tevgera Kurd jê çi ye? Mamoste yanî bi rastî ev mesela vî şerê dawî ku derket di navbera Cebhet Nesra an jî Heyet Heyet Tehrîr Şam û di navbera li Heyet Şamiyê çi jê bêjin? Yani sebeb çi bû? Gelo sînaryok Tirkiyê di navbera wê û rejîmê di bin masê de vê sînaryo xuliqandin an jî na îro ro kesê bihêz û bi çek ew kare ne Efrînê tenê Bakurî Sûriyê hemî têxe bin destê xwe. Çi meseleyê tu çi dixwînî di vê mesela derbasbûna em bêjin Cebhet Nesra an jî Heyet Tehrîr Şam bo Efrînê û Ezazê û her wekî Cindirêsê û Kefercenê û Eyndara hemî gund û bajarokên Efrînê. Kerem bik. Aniha yanî belkî berê hêzê çekdar karîbûn şerê hevdû dikirin, bi hezara hêzê çekdar hebûn, hineka hevdû tune kirin û ew kirin di demekê de dimeşiya. Aniha yanî bêguman li her deverekê hêzê çekdar livekê bikin divê di bin kontrola hinka de bin. Heyet Tehrîr Şam tesnîfkiriyê di qayma terorê de li cem Amerîka. Belê. Tirkiye resmiyen iltîzamê yanî iltîzama resmî pê dike inu Heyet Tehrîr Şam terefekî terorê ye. Lê tu carî Heyet Tehrîr Şam nikare di devera fesailê girêdayî bi Tirkiya vê gi muwafeqa Tirkiya tune be. Ji ber muqarena quweta dewleta û hêzê li ser erdê nayê kirin. Yanî îmkanatê dewleta Tirkî û Heyet Tehrîr Şam nayê kirin. Îmkanatê dewleta Tirkî û Qesedê nayê kirin. Yanî ev liva gibûyî ne bêyî Tirkiya bûyî. Lê Tirkiya di Sûrî di gavek navêtiyê bêyî gurehnîka kesk. Ya ji Amerîka ya ji Rûsya ya ji her duwa bi hev re gipêr hebe. Tirkiye nikarîbû derbasî Sûrî nebû hetanî ge îtîfaq bi Rûsar nekir, piştî teyara Rûsî xistin navan û Rûsya xera bû, ji nivê dît ge Amerîka ti derfetê nadeyê derbas bibe, îtîfaqat bi Rûsar kir û derbas bû. Piştre ew ji xwe derbaskirina Babê û Cerablusê û Ezazê bû pêşî bi navê Mirtala Firat, dû re derbasî Efrînê bû bi navê Xisn Zeytûn, Şaxê Zeytûnê. Belê. Û dû re derbasî devera Serê Kaniyê û Tel Abyad bû. Di devera Serê Kaniyê û Tel Abyad de Amerîka bi zelalî berî wê mehkê ji me re şerh kir ino em yanî Amerîka û Tirkiya û Qesed muwafeqe kirine li ser vê derbasbûna Tirkî. Bo Serêkaniyê belê. Mamoste em ê bên em ê bên Serêkaniyê bes îro ro gelek tişt tiştên nû li Efrînê şêşkerima te re zêvê bêjim. Yanî di demek kurt gelekî kurt sê çar roja de 560 kîlometr murabba Cebhet Heyet Tehrîr Şam an jî Cebhet Nesra xist bin destê xwe. Gelo leşkerê Tirka li ku bû? Ne îro ro Efrîn dagîhatî dagîrkirin ji alî Tirka ve û hêzên çekdar di bin destê wê de. Yanî di hema di çar roja de karîbûn sêr bê Efrînê têxin bin destê xwe ev çi meseleyê? Belkî ez nikaribim yanî sûretê heqîqî ez agiz dibêjim ez dibêjim ji xwe nebê muwafeqa Tirka hatiyî meşandin lê a em em nizanin ge bi muwafeqa Tirkî Rûsî yan bi muwafeqa Tirkî Emerîkî ye. Heger muwafeqa Tirkî Rûsî bê divê muqabil tiştekî be. Yanî yanî Rûsya ji bo çi qebûl kiriye? Û Tirkiye ji bo çi qebûl kiriyê ge Heyet Tehrîr Şam bê devera fesailê wê. Û heger muwafeqa Amerîkî be ji xwe berê wê dirib derek dide. Lê a tişta ge îro heyê ne ev ne cara pêşî ye. Berî çend meha carek di jî Heyet Tehrîr Şam derbasî Cindêrsê bû û şerê hinek fesail kir. Di vir de enwanek heye. Ev fesailê din ê gi bi îtîlafê û bi Tirkiye ev girêdayînê merceîk wan merkezî tune ye. Rast e tesîra Tirkiye li hema heye û bi nav jî hemî tabiê îtîlafê ne lê grûpê cuda cuda ne di nav hev de şer jî dikin û hin cara diziyê dikin, hin cara xerabiyê dikin. Yanî ev tiştana gi ji wan tê. Heyet Tehrîr Şam Tiştekî wê muşterek wek Qesed heye, qerara wê merkezî ye. Tevî gi di terorê de musennefe, qerara wê merkezî ye. Yanî deverek gi fewdak tê de hebe, Heyet Tehrîr Şam dikare kontrol bike eskeriyen wan fesaila muhasebe bike. Yanî tiştek ana melamihê gi xuya dike, xuya dike gi muwafeqek duwelî heyî bêhtir jî Emerîkî bê ge ew devera Idlib û û devera ge bin destê fesaila de yê çareserî jêr bê dîtin ge îdara wê hinekî bi hev girêdayî be ji ber yanî 4 milyon însan li her du mentiqanê û 4 milyon însan li li Tirkiyanê jî dibe 8 milyon însanê Sûrî. Tirkiye û Amerîka dixwazin halek nih li wê deverê bixuliqînin, quwet quweta karibe tenzîmê bike, Heyet Tehrîr Şam dewra wê tê de hebe, lê wacihe hikûma mueqet be. Yanî resmiyen nikarin teamilê bi Heyet Tehrîr Şam re bikin. Ew ê bêjin hat lê me wê derxist. Ana îro Tirka jî gotî bere derkevin û Amerîkiya jî gotî bere derkevin. Piştî gi muhima xwe xelas kirin. Piştî gi îade temewdî bûn ji hinek fesailê gi gi rojekê bifikirin ino wellahî em em bi serê xwe ne yan ew biryara me ji cem me yê hinekî hatin kontrolkirin bi vê derbahanê. Dizane mamoste tiştek tê holê. Yanî îro ro rêkeftinek çêbûye di navbera heya Şamiyê de û heya Tehrîr Şam. Ser deh xala li hev kirin. Û dibêjin baş e nema ew şerê çekdarî di nava çê dibe digel gelek insan jî hatin kuştin gelek sivîl hatin kuştin. 10 xalê ha jî wê derfetê didê Cebhet Nasra an jî Heyet Tehrîr Şam gol wa herêmê go ketine bin destê wê li wir bimînin. Demek senaryo ji va şerovakirina zêdetir e. Û ja Cebel Heye Şamiyê dibêje na ev peymana ku di navbera me çêbûye peymanek katî ye ne herdemî ye ji ber vî hewî yek kar biguhere jî. Lê belê xuya ye Cebhet Nasra yanî ne bes lempa kesk ji Amerîka û ji Rûsya û ji Tirkiya stendî ji hemî kesa stendî ye û gelek jî dibêjin dibe yanî Cebhet Nasra ji roja ku xuliqî heta îro ro fîşekek bi arî rejîmê bernedaye. Gelek wê têham dikin jî yanî jê dibêjin tu hevalê rejîmê yê tu karî sibe ra ji wê Efrînê bigire têxi destê rejîmê dî. Bi senaryo gelek tên gotin yanî ew hinek jî dibêjin dibê na Tirk vê bi vî rengî wê têxi destê wa di paş wê têxi destê rejîmê ji ber ku ew teror in wê hemî şerê wê bikin şerê Cebhet Nasra pêşerojê bikin wê wê derxîn ji Efrînê û zaten jî ji va grûpên çekdar xelas bûn ser destê Cebhet Nasra ji bo ku peymana Adana berfireh bike bi rejîmê re ji dêvla 5 kîlometr bike 35 kîlometr wê çaxê ew qezenckirina mezin ji bo Tirkiyeyê. Yanî du çûka we got bêjin bi kevirekî dikuje. Tu çi dibêjî di ber ve? Ew zane ez naxwazim têkevim warê tehlîlê de bi rastî bêhtirî sînaryokî heye. Belê. Lê tiştek heye li cem Heyet Tehrîr Şam hem heşkere dibêjin ême eleqatê me bi Qaîdê re tune ye. Navê xwe ji Cebhet Nasra guhertin kirin Heyet Tehrîr Şam. Eleqatê wan bi Amerîka re hene, danûstendinê wan bi Amerîka re hene, meabirê wan hene bi nîzamê re aniha bi Qesed re çê bibe, ew ê bi Tirkiye re çê bibe. Yanî hêdî hêdî teswîqek ji Heyet Tehrîr Şam re tê kirin. Tevî ku di qayma Irhabê de yê lê yanî ê wan hinek dînamîkiyet li cem wan heye. Karin heşkere bêjin ême em ne qaîdê ne em ne ew in. Fe îja em naxwazin van sînaryohata gişa em bêjin wila wê ev ê bi ser keve ya ev ê bi ser keve. Lê bêguman hiseta hiseta gelek dewleta di di Heyet Tehrîr di Şam di heye wek çawa Daiş yanî gelek aliya ew ji xwe re bi kar tanî. Muxaberatê herêmê belê. Muxaberatê herêmî û navdewletî geleka wan bi kar tanî. Cebhet Nasra jî yanî hiseta rejîmê jî û a Rûsa jî û a Amerîka jî û a Tirka jî a gişa di nav de heye. Belê. Wego wego heval gelek dinivîsînin jî wego an tu dibînin dibêje na planek Rûsî Tirkiye ji bo ku Efrînê radestî rejîmê bikin û ew mesela wek şanoyekê ji bo mesela rizgarkirina wê rejîmê û qezenckirina bêguman qezenckirina Tirkiye ji vê sînaryo. Li vir kek Mihemed Hesen jî dibêje Îstîlam Cebhet Nasra li Medînet Efrîn seyuîdûne eynî wa dibêje dibêje wexta ew bispêrin Efrînê bispêrin Cebhet Nasra wê nefsa sînaryoya ku li Helebê çêbû terî wek teslîmekî çêbû di navbera nîzam rejîmê û Tirkiye. Mamosteyekî ji mir şandî dîsa ser SMS dibêje çima ENKS di beyana xwe de şerê derbaskirina Cebhet Nasra ji bo Efrînê kir û dixwaze ku derkeve lê belê ew grûpên berê karê wa yê xerab li dijî Efrînî Efrînê û xelkên Efrînî dijwartir bû ji karê vê Cebhet Nasra doza wan e kirin ku derkevin ji Efrînê. Tu çi dibêjî derbarî wê? Ev di beyana we de hatiye û beyana xwe digotiye ino em dixwazin ev kesên ku şer şer bê rawestandin û Cebhet Nasra heya Heyetê Tehrîr Şam divê ji Efrîn derkeve. Kerem be. Ez dibêjim yanî Meclisa Kurdî bi dehê beyanata derxistiyê gotinê divê çekdar ji nav gund û bajara derkevin. Yanî cara yekê li ser Cebhete Nesra tê gotin bes cara sedî li ser fesaila gişa hatî gotin. Ino gerek çekdar di bajar û gunda dinemînin xelkê deverê îdara xwe bikin. Îja evaya me ne tenê di beyanat jî gotiyî, evaya bi bi dehê cara me ji tirkar jî gotiyî, me ji ewropiyar jî gotiyî, me ji amerîkiyar jî gotiyî. Lê wextê beyanek taybet. Bi Cebhet el-Nesra derdikeve yanî wek fasîlekî di qayma terorê de yê ji alîkî de û di beyana encûmenê de gotî ev şerê gi di nav fesaila û Cebhet el-Nesra dibe tadê li xelkê sivîl dike. Ji ber wilo ew bi wê munasebê derketiye. Lê ez dibêjim yek kari vegere gid her munasebe de yanî Encûmena Niştimanî Kurdî gotî divê çekdar derkeve. Te baş wilo tu wek siyasetmedarekî Kurd pêşeroja Efrînê wê bi çi rengî be? Ew jî li wek herêmên dî yê Kurdistana Sûriya an jî Kurdistana Rojava an na ew Taybetmendiyek wê heye wê gelekî bêşe, pêşerojê wê gelektir bêşe. Afrîn. Ana yanî yek jê çareserî tiştek deverek di Sûrî de çareser nabe gi çareseriya siyasî ji Sûrî tev dî neyê dîtin. Yanî ew tiştê cuda cuda tune ye. A din ew metirsiya No wila sefqek heye wê wê Cebhet el-Nesra bînin ji bo ge biselimînin rejîmê ew ew rîwayet nizanim ji bo çi yanî Tirkiye bixwaze teslîmî rejîmê bike ne hewcî Cebhet el-Nesra bîne. A din wê Tirkiye van kaxeta çima ji dest xwe berde muqabil çi? Yanî divê ê gi vê sînaryê tebenî bike Divê di bala wî de bi Tirkiya çi ji bedêlê bistîne. Yanî Tirkiya tişkî mestir nestîne, tişkî biçûktir nade. Yanî dewletekê. Me got yanî wexta ew Cebhet Nesra dijî va komikên çekdar li hundirê Efrînê yê got bin hêza Tirkiya di şerê wa bi ku wa bişkîne, Tirkî ji wa xelas dibe. Û piştre Tirkiya wê li Cebhet Nesra bizîvire wek komek teror wê hemî dewlet jî dijî wê derkevin karin wê derxin ji wir. Yanî dixwazin ji vê mesela opozisyona kesên çekdar xelas be. Tirkiye jî bûyî barek ser milê wê dixwazin ji wan xelas be. Ve ji ber vî hewî nikarî yekser ji wan bê herin û ka çekê xwe bidin me. Ew dixwazin va va mesela hinkî girêtkûlkî bikin, mueqed bikin gelektir ji bo xwe bi xwe hevdû bikujin. Yanî ev xuya ye, bi berçav xuya ye. Ez ez di vê de rayek min î din heye. Ez dibêjim îro yanî hîn ew dem nehatiyê ge Emerîka xwe ji Qesed xelas ke. Tirkiye xwe ji van grûpê opozisyonê xelas ke. Hîn bazar xelas nebûne ge van kaxeta bixesirin. Ez ez di wê bahweriyê de min dawî de eynen ew sînaryoyê. Tesfiyatin wek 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 tesfiyatê Kasil Alem in wê dawî tiştek tenê jê derkeve yek derkeve bitûletê. Lê yanî aniha ew dem nehatî gi her yek xwe ji helîfê xwe xelas ke. Hîn helîfê wî kaxetê destê wî de pê bazara bike. Belê mamoste ev hevalek navî Semîr e Dibê muqabilê adet lacîn ji bo ku ev penaberên ku li Tirkiye hebin vegerin û peywendiyên navbera Tirkiye û Sûriye xweş bibe, dibê ev jî heye yani gumanek heye bi vî rengî. Ez ê ev te anî ziman mesela helwesta balyozxana Emrîkî li Şamê îro got ku ev çekdarên derbasê Efrînê bûnin bi taybet Cebhet Nesra an jî Heyet Tehrîr Şam divê derkeve. Tu çi dixwînî di vê mesaja balyozxaneya Amerîkî? Gelo çendî rast e, çendî ceddî ye? Heger ceddiyet heba gerek karek mane mane dibêje ev çekdarê di qayma terorê de ne gerek derkeve. Belê. Heger heger Emerîka rast hatibû ji bo şerê terorê bike, gerek ne bi beyanekê, gerek berî pênc roja li hember wan sekinî ba. Di bahweriya min de yanî ew sînaryo hat, ew tiştê ge berî wê jêr kar bibû, bi cî hat, piştre îja Tirkiye jî mewqifê xwe dixuya kirin û Amerîka jî mewqifê xwe dixuya kirin ino evana grûpekî terorê divê ji van dera vekişe. Yanî karek pê hat kirin û paşê jî wê vegere û wê Colanî iltîzamê bike ji ber têkiliyê wî hêdî hêdî çêdibin bi dewleta re. Belê ê baş e mamoste yanî hûn wek enekesê we beyana xwe derxist li dijî Colanî li dijî Cebhet Nesra. Îro ro va yekî nivîsandî Îtîlaf heta îro ro tu beyan dernexistiye ji bo van bûyerên ku çêbûne dawî li Efrînê û kesek jî tawanbar nekiriye. Dêmek yanî Îtîlaf kare Colanî jî pêşerojê bike helîfek ji helîfê xwe bêje ev hevalê me nin û ji qayma terorê jî derkeve. Tu dibê çi? Na ez karim ana beyana Îtîlafê rêkim beyanek îro derxistin ji xwe bi tundî li dijî Cebhet Nesra û şerê wê û terefekî irhabî û divê derkeve û beyana Îtîlafê gelekî xurt bû jî. Îro derketî ez ana nizanim ez tişta istixdam bikim di ber bişînim ji we re bes belav bûyî firehî belav bûyî ana ekîd hinek guhdar ana ji we re daxin yanî gotina te cihê baweriyê ye bêguman bes dîsa ez dibêjim mamoste Îtîlaf wek cihetek siyasî ye lê belê îro wek mişter got beyanek derket rêkeftinek derket navbera Hey'a Şamiyê yan jî Feyleq Salis eger tu va eskerî dinase û Cebhet Nesra 10 xal tê de hebûn min û giyane hev û gotiye bela Cebhet Nesra an jî Hey'a Tehrîr Şam bela li va xakê ku xisteyî bin destê xwe bela bimîne. Heger ev hat û pêk hat ser erdê ma wê Îtîlaf kare çi bike? Wê çi ji beyana xwe bike? Aniha yanî em car divegerin xala pêşî. Yanî Tirkiye wê her yekî li cê wî deyne. Yanî belkî tiştek yanî carna jê tiştin xera dibe dûre netaicên jê derdikevin. Yanî ev meselê eskera di nav xelkê medenî de, di nav xelkê sivîl de hinekî dextek pêl Tirkiya jî dibû. Mimkun e yanî ji bo hinekî ser xwe sivik bikin belkî hinekî ev ev fesail kontrol bibin, hinkî derkevin dervî bajara dextek li wan bibe, hinekî indibatek çê bibe. Ji ber wextê Tirkiya dibêje ez nikarim van fesaila debit bikim jê nayê qebûlkirin. Mesûliyeta wê yî gikaribe kontrola van fesaila bike. Ez dibêjim hinekî bi vê hatina Cebhet Nesra resailên gihan wan grûpê êgê bêje em iltîzamê nakin yanî yan meselê her yek wek hikûmetek wî çêbûbe ne ne îtîrafê bi tîlafê dikin û ne bi hikûma mueqet dikin û ji ber xwe ve yanî deraiba dê tîn ser zeytûna û ser darê xelkê û ser malê xelkê û ser tiştê xelkê yanî ew tiştana gihinekî kontrol nebe tesîrekî siyasî li Tirkiye tê kirin. Belê. Bêguman mesaj gelek di vê de henin. Hevalek li vir nivîsandiye navê Mîran Ciwan e. Dibêjî Tirkiye û Sûriye mesela istixbaratî gelekî digihên hev her du rejîm û ne dûre ku Efrînê teslîmî rejîmê bike li hemberî ku şerê Qesed bê kirin li bakurî rojavayî Foratî. Tu çi dibêjî? Dibe ku tişkê wan kir. Yanî Tirkiye vê vê daxwazê ve naşêre bi rastî ana ev pirs yanî Tirkiye vêna heşkere dibêje. Lê lê ana gi Tirkiye vî tiştî bide nîzam. Yanî nîzam kare bisamihîne ji Tirkiye re gil qesedxê li devera ge Emerîkî lê ne. Hinekî mane divê ge yek ticaretekî bike bi xwediyê wêr bike. Ê Tirkiye kare bide. Ma nîzam kare bide Tirkiye. Kare rê ji Tirkiye re veke bê were. Ille aniha wek wî camêrê pirs kiribû tedîla yan te pirs kir Tedîla Îtîfaqa Adana ge hikûmeta Sûrî a ge hîn resmî yanî em bêjin nebêjin yanî hîn Umma Mutehîda teamilê pêr dike ge bêje erê em tedîla Adana ji 10 kîlometr dikin 30 kîlometr ya 40 kîlometr ew ew warid e ev ev hela han bibe. Belê. Wa hevalkî Mihemed Ebdulkerîm danî hemî hêzên çekdar dilivin bi emrê Tirkiya ve. Baş e mamoste ji bo wextê me gelek neşe vana saetek derbas bû. Pênc sê xalê çar xalê dijî manin. Em ê hinekî ser wa rawestin. Xala sisiya ji hevalê kontrolê kerema xwe re bêjim bîne ser ekranê. Gelek hevalên bi rastî helbestvan bavê Rojîn gelek tiştê baş û balkêş dinivîsîm zimanê Kurdî. Rêz û silav jêr e. Hema teqrîben ew pirsê got dike ana me bipirsin ji mamoste. Hinkî bêna û bela hinkî fire be pirs di bala me de. Baş e mamoste wek got tu dibînî ser ekranê helwesta tevgera Kurdî li Rojava ji bo bûyerên li Rojhilatî Kurdistanê çi ne an jî çi ye? Yanî wek hûn dibînin piştî kuştina Jîna Emînî di nav du kevana Mehsa heta îro ro ev teqrîben ketî heftiya 50 de xwepêşandan protesto li dijî rejîma Îranê ranewestiyayê. Û wek em dizanin hûn jî wek KNKSê hûn Qamişlo derketin xwepêşandanekê dijî rejîma Îranê. Baş e ku hevalê rêveberiya xweser ti te'dil we nekirin. Ji ber ew peywendî navbera we û Îranê jî hinkî xurt e. Baş e hûn wek tevgera siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hûn bi çi rengî li vê keftlefta ku çê dibe li Îranê dinerin û wê pêşeroja wê bi çi rengî be? Kerem bik. Wellahî ez wek nerîna encûmenê ji xwe daxuyanîk jî derxist û em bêguman yanî li kêleka miletê xwe û hemû miletê Îranê ne li dû vê bûyera han wekî serhildanekî mezin çê dibe û karek dibe û gelek qurbanî jî hatine danîn û gelekî bi mêranî jî yanî him miletê Kurdistana Rojhilat û him jî xelkê Îranê bi netewê xwe yî cuda cuda lê wek pêşeroja wê em bi hêvî ne gi ji xwe gi bi ser keve û rewşa hikûmeta Îranê gelekî jî yanî zeîf e. Lê min tiştek derbarê Sûrî digot, min got hinekî yanî Amerîka û Ewropa ne hazir in dextê li Rûsya bikin, her wiha nika naxwazin li Îranê jî bikin. Bêguman yanî heta niha nerînê Amerîka û Ewropiya tenê bi bi gotinê yê, bi îdanata yê yan jî bi hinek uqûbatê. Îja ew uqûbatê distînin, wan uqûbata ne Sedam xist û ne Qezafî xist û ne Tirkiya xist û ne Erdogan û ne Putîn û ne kesek bi wan uqûbata neketiye. Lê em bêjin hêzek navdewletî heye piştgiriya Miletê Kurdistana Îranê bikiya, miletê Îranê bike di vê şoreşa wî de heta niha mexabin tu gav nehatine avêtin. Lê îrada wî miletî xurt e ka heta çi qeysî kare li ber xwe bide. Dawî jî gi dextekî mezin li dewleta Îranê neyê yanî xaseten îdara Dîmuqratî gelekî lawaz e li hember Îranê, hêvîk heye gi çend ro din hilbijartinê nîvwext yê Emerîka hinekî mîzanê biqulipîne ji alî cemhûriya ve wê helwestek nih derbarê Îranê de hebe û ev jî texmînekî gelekî xurt e gi di heftiya bê de yan jî du heftiyê bê ew hilbijartin çê bibe û di her du parlemana de yanî texmîn hene gi cemhûrî bi ser kevin. Ji ber di her du jî demokratî exlebî gelekî zeîf in. Yanî ew gi helwesta Amerîka hinekî bê guhertin di derbarê Îranê de wê quwetek bê ji vê şoreşa hanê re. Mamosta bi xwe cemhûrî adeten ew action in. Lê belê demokratî musalim in yanî insan aştiya xwaz in ji ber vî hawî. Lê belê dîsa jî heke cemhûrî be an demokratî bin li Amerîka berjewendiya herî mezin ji Amerîka re ew e ku tiştê xwe pêk bînin ne tiştê mileta. Yani wek em dibînin li Efxanistanê di aştiyê xwedî dibûn çû teslîmî dîsa Taliban kirin. Îro re eger Îran, rejîma Îranê bêje melefê min yê newewî ez sekinînim, radiwestînim. Ne ma hîç behsa va xwepêşandana dike û ne alîkar ji war e. Lê belê bi gumana min heta ana çi Amerîka bi çi dewletên rojavayê cîhanê bi helwestek baş distînin çi di parlemanê xwe de çi di xwepêşandanên welatê we çêdibin. Û heta do jî gotin ku nûnerê Emrîkî guhdarî va kesê protesto dikin li hundirê Îranê li wa guhdar dike û dixwaze alîkarîkê madî jî bide wan. Dêmek ew planek heye yanî planek heye lê belê heta çendî wê rejîma Îranê raweste li gor vê planê an jî wê tenazulata yanî wê pêşkêşî Amerîka bike û Ewropa da ku rejîma xwe biparêze. Tu çi dixwînî di vê meselê de? Wala ez gelkî talîq nakim yanî wek te kerem kir berjewendiyê wan di ser hemû tiştî re ne rast e bi axaftinê yanî hinek biryarê bi gotinê distînin lê naxwazin dextekî ceddî bikin ji tirsa şerekî di mentiqê de û bermîla betrolê ji 100 dolarî her 1000 dolarî Amerîka Ewropa nahemilînin. Yanî gelek gelek metirsiya wan heye ki şerek li li Rojhilata Navîn çê bibe û bibe yanî yanî sebebek ji bihabûnek gelekî gelekî bilind ji petrolê re û wêna nakin. Ji bo berjewendiyê xwe wêna nakin. Baş mamoste yanî beyana we di derbarî va bûyerên ku li Kurdistana Rojhilat çê dibe Hinek dibêjin min xwend li ser Facebooka dibê hûn bes nûçeyê tînin hûn di beyanê xwe derdixin. Hûn ti şerovekirinek siyasî nadêne, hûn helwesta xwe derbarî vê meselê nadin xuyakirin. Yanî gelo ez ê vê pirsa konkret ji te bikim. Têkiliyê we wek hêzên an jî tevgera siyasî Rojavayê Kurdistan di gel hêzên siyasî li Kurdistana Rojhilat çêbûnîn di vê demê de. Hûn ji wan dipirsin ka çi çi qewime, em çi karin alîkariyê bikin, wê wê çawa bi pêşeroja we ew têkilî peywendî heye an na? Bêguman danûstendin hene yanî ew jî hûn dizanin rewşa wan jî yanî li Herêma Kurdistanê ez naxwazim ji we re aniha şerh bikim çiqas dext li wan dibe, çiqas tehdîd ji Herêma Kurdistanê re tê kirin. Hûn dizanin doh bû, pêr bû wefdekî doh bû wefdekî hikûmeta Iraqî û Herêma Kurdistanê hevbeş serdana Tehranê kirin. Tehranê tehdîdekî mubaşer hem Wezîrê Xaricê hem Reîsê Erkan ino li pêşiya Herêma Kurdistanê ya van xelka derxîne yan çekê wan ji wan bistîne. Bersiva Iraqê jî yanî ji ber Wezîrê Xariciyê çibû Doktor Fuad Hisên, Wezîrê Daxiliya Herêma Kurdistanê jî baş bû. Lê ême ji bo me dîtinê me û pêwendiyê me li vê de bi wan re ne. Ewana di wedekî zehmet de ne, di wedeyê veşartinê de ne, ne wek me serbest dirin û tên, ne wek me heşkere ne. Yanî metirsî heye Îran li kwî derê bi ewekî bike. Helwesta me li alî wan bêguman bi xurtî em li kêleka wan disekinin û ew jî dizanin ge xelkê Kurdistana Sûrî bêhtir ji hin perçê dinî Kurdistanê li kêleka wan disekinin xwepêşindanek li bajarekî Ewropî yan Emerîkî yan Kenedî gi çêdibe Kurdekî Sûrî Kurdekî Kurdistana Sûrî li wê derê hebe ille beşdar bibe. Yani evaya vê teqdîr dikin yani. Gelekî spas mamoste. Berê me xala xwe ya çare xortek tinaziyê xwe dike. Lê belê ez dixwazim bi te bibîzim. Ez ê deyim ser ekranê dibêje pirsek ji mêvanê te yî hêjar e îro ro ane kesê eger bihat û rojavayî Furatê an jî rojhilatî Furatê me teslîmî wa kir. Karin îdara wê bikin û ew imkaniyatê wa yê aborî henin ku wê biparêzin? Aniha yanî ev sualekî nazarî ye. Imkanatê aborî ê ji devera Rojhilatî Ferat yan jî ji Kurdistana Sûrî derdikeve yanî têra deverê dike evan imkanata rojek ji roja têra Sûrî û diziya hikûmeta Sûrî û mesûlînê Sûrî jî dikir. Ne têra xelkê dikir, têra diziyê jî dikir. Deh qat dihat dizîn heta qatek têra xelkê dikir. Aniha jî yanî tiştê ji deverê derdikeve em rojane dibihîzin fesada gi di vê îdarê de heye. Em rojane dibihîzin gi bi milyara li van enfaqê bi derewa çûnê û ê gi em jî newêrin behs bikin, hevalê me jî newêrin behs bikin, dibêjin tiştê eskerî ne. û bi qendir qirşekî jî fayde jê nekirine. Û gelek meselê din hene yanî em dizanin çi betrol be, çi meabir be, çi tişt be hemû tişt destê wan de ye. Îja ev pirsa nezarî no welehî xelkek ev deh sal vê diziyê dike û vî tiştî dibe û van dera eva ji xelkê distîne îja wê teslîmî min bike ez karim îdare bikim nikarim îdare bêguman ge îmkanatê mantîqê di destê me de bin em karin îdariyên jî û eskeriyên jî û siyasiyên jî em îdare bikin. Baş, saeta te xweş. Bêguman yanî wek gote got ew qad derfet destê çi însanî de be, çi grûpê de be wê karibe ji rewşa ana wê xweştir bike. Em ê werin ser rewşa ana mamoste. Bes pirsa çara em ê herin ser kongerê, kongera ya ENKS pêşî û paşre em ê herin ser rewşa hundirîn ya Rêveberiya Xweser. Kongera ENKS çima dereng ket? Pirsgirêk û sedem çi nin ku konger pêk nayê heta anet pêk nehatiye? Berî got bersivê bide îro min ez bawerim me beyane xwend. Beyana ya partî bû, Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya ku me hemî dokument hazir kirinin û hemî tiştên lojîstîk yê kongerê hazir kirinin. Lê belê em nizanin wê kengî ev konger li dar keve. Tu karî ji me re bêjî çima? Wallah ez hinekî bi zelalî bêjim yanî xwe ji xwe tişta em dibihîzin yanî hevalê me li hundir wesaiqê xwe dîkomentê xwe jî hazir kirin û hilbijartinê xwe jî hazir kirin û her tişt hazir e. Gerek di heyva hefta heşta di çêbûba. Ez jî bi xwe nizanim gelekî sedema ge ana yanî texîr bûyê. Bahoriya min de tu sebebekî mubaşer tune yî. Yanî sozê hatine dan ino gelekî nêzîk wê ew kongir çê bibe. Lê bi rastî texîra wê bû cê pirsê û cê hinekî cê adiziyê jî cem xelkê me û miletê me. Û em bi hêvî ne hevalê me yî hundir yanî heger hin carna hinek ji wan behs dikin dibêjin belkî PYD nehêle bere nehêle. Yanî di 2017 de jî kongira xwe yî çara mane me me ji 2015 de kongira encûmenê nekiriye. 2017 kongira çara ala esas çêbûbû xelk girtin û nehiştin. Rabû civatek ji bedêlê çêbû, guhertin çêbûn. Aniha jî yanî encûmen yanî çima biryara xwe nastîne gi çêkê tu deverekê de yî xelkek îdare dikê. Tê kongira xwe çêkê, hiştin tê çê bike, nehiştin tê civatekê çê bike û guhertinê xwe bike û biryarê xwe bistîne. Îja di bahoriya min de wê yanî mecbûr in deverek demek gelek nêzîk de wê kongreyê bikin ji ber tim û berirê nekirinî nemayî. Mamoste dibêjin îro ro danûstendinek navbera Rêveberiya Xweser an jî MSD, Meclis Sûriyê Demokratî, û rejîma Sûrî çêdibe. Gelo daxwaza rejîma Sûriyê ku kongreyê we li dar nekeve? Wellahî yanî ê me em alîkê opozisyonê ne yanî bêguman mewqifê rejîmê ji me tund e û eşk e. Bes îro ne rejîm wir îdare dike û û ya rast Murabba el emnî heye li Qamişlo yanî ew karin nehêl ew jî û an desthilatdarî Heye murabba el emnî heye bes tedexulê nake. Ya ew murabba el emnî tedexulê li dervî xwe nake. Yani encûmen xwedî biryara xwe yê û karê sibe îlana kongrê xwe bike û kengî nehiştin çê bibe ew tiştekî din e. Yani wa Amerîkî li wir in û yê ge danûstendinê bi vê menzûmê re dike, bi vê îdarê re dike Ew berpirs e. Wek çawa carna ye ne carna her wextê ge ge tiştek çê dibe întîhakaten li Efrîn yan Serêkanî yan deverek di çê dibe her kes ji me em dizanin ge berpirsyarî gerek a Tirkiya be. Çima ev jî ne berpirsyariya Emerîkayê ye. Emerîka li deverekê ye û ew yanî ew tişt mefrûd ji Emerîka bê xwestin. Ne eybekê, ne gunehekê û Encumena Niştimanî Kurdî heşkere bêje me Emerîkî agadar kirine û ja PYD nehêle bere nehêle. Hingî me re dizanibe. Baş e mamoste ana we ji Amerîka Amerîkan we gote gol herêmê ne. Çima hûn hevalê we li hundirê welat li Qamişlo ji Amerîka naxwazin em ê kongara xwe roja înê li dar xin li filan ciyî em dixwazin me biparêzin. Hûn nikarin. Bêguman ez dibêjim wê wê bikin yanî ew ew aidê wan e bes ez dibêjim eyn wê wilo bikin. Yanî ji xwe ji xwe xelet e ji Amerîkiyar neyê gotin. Divê ji Amerîkiyar bê gotin ji bo heger Xwedê neke tiştekî xerab çê bibe yanî mesûliya Amerîka bi jî weke mesûliya îdarê be. Yani hên tirsa we ji ciwanên şorişger di nav dika wana de heye? Got tişkê xerab bû. Ciwanên şorişger ma ne ji yanî ne cîhetekî meçhûl e yanî ew ew jî beşek ji çekdarê vê îdarê ne û ê Qesedê ne û berî niha serokê Qesedê gotine ev tiştane giş bi miv girêdayî ne bi şexsê miv e. Yanî çi tiştekî emnî be eskerî be di deverê de çê bibe ez berpirsyar im di ber de. Baş e çima hevalê we bi Mezlûm Ebdir têkiliyê nadeyne em ê kongerê xwe daxin em hêvîdar in bi aştiyane derbas bibe û bê ku hûn astengiya ji me re bixuliqînin. Ez dibêjim aniha ew têkilî tune ne yanî heta gi Emerîkî ji ber Emerîkî wesît in yanî ev ev tişt ji Emerîkiya tê xwestin. Ew ew girantor in di vê mecalê de. Belê. Îro hevalekî nivîsanibû ser Facebookê yek li hundirê Qamişloyê. Gotibû yanî heger hat û kongerê ENKS'ê li dar ket dîsa wê civatek bi, rûniştinek bi, eynî ew rûwin, eynî ew helwesti, eynî ew biryarin bes û heta beyana dawî jî goderxin ya kongerê tije xeletên yê îmlayên ji ber bi zimanê erebî ye. û hew ne zêdetir yanî yê te tu wek siyasetmedar çi hêviya te de heye di vê kongerê nû yê go çêbibe? Walla ez nikarim yanî ez belkî şehada min jê re ne meqbûl be îja em bi hêvî ne yanî yanî civata mutemerê meclisê giçê bi kongira meclisê giçê bi Ji xwe em di qonaxek neh de ne, di merhelak neh de ne, nerînê xwe yî siyasî be, heykeliya xwe yî rêxistinî be, çalakiyê xwe yî li ser erdê be, li derve be, li Ewropa be, yanî kêmanî û şaştiyê dema çûyî em em tê derbas bûne, em çawa tecawiz bikin, ev hêviyê me ne. Îja wek vî biraderî gotî wilo derkeve, yanî hêviyê me jî dişkin. Wala yekî naz bû ya li kulem navî nabêjin. Li vir hevalek heyî tinaziyê dike mamoste em ê tinaziya wî jî bixwînin ji bo em demokratî bin ji hinekî kesê got bi demokratiyetê band kune demokratî nin. Dibê wexta hûn wilo serbest in çima hûn kongerê xwe serê kaniyê li dar naxin. Aniha yanî di meselê ino tiştek carna yanî wila piştî ji dest mere dere îja mere bêje ahdewa bere filan kes safî bikê çîrok newlo yê. Pêşî yanî Efrîn jî û Serê Kaniyê jî û Tel Abyad jî ne me dayî van fesaila. Bazar li ser wan bûyî û û em hinekî zeîf in di mewqifê xwe de ge em heqîqetê nabêjin. Em wek Encumena Niştimanî Kurdî gerek di derbarê Serê Kaniyê de û beyana ge doh pêr me derxist gerek me heqîqetek lê zêde kiriba ge terefê iltîzam nekir û bû sebeba penaberiya xelkê û kuştina xelkê qesed tehdîden ji ber Heşkere gotin, Serokê Qesed got ku em teqdîr dikin îtîfaqa gi Tirka û Emerîkya kiriyê. Em teqdîr dikin. Û a gi Rûsya û Tirka kiriyê ew ji xwe întîsarek ji me re. Evaya Serokê Qesed gotî ne ez dibêjim. Îjar ew şirîkê danê ne. Îjar ji me dixwazin ême em herin wê derê yanî yanî çi rola me li wê derê heye. Tu ji me bipirsê yanî ême wek wek şexs jî wek hizb jî em pê re ne ge em herin Serêkaniyê û em pê re ne ge em herin Efrînê. Lê mexabin mewqifê meclisê em iltîzamê mewqifê meclisê dikin. Meclis biryar nestendî ge em herin li wê deverê mekatibê xwe vekin û karê xwe bikin. Yê me. Mamosta ez ê bêm ser wê xalê ji ber xalek taybet taybet li ser Serêkaniyê û Girê Spiyê. Ev ya dawî paş re em ê hinkî bi hûrbînî ser rawestin. Baş e yanî konger hêviya te tê de heye kongerek baş li dar keve û karibe hêviyên millet hinkî xurt bike di pêşerojê de. Tu bê wê wiha çê bibe. Ê wellahî em em wilo em daxwaza me yê, hêviya me yê yanî em jî encûmen jî hejmarek mezin ji ehzaban û xelkekî yanî hinek saziyê sivîl jî tê de ne, xelkê serbixwe jî tê de ne. Lê rol ya sereke serkeftina wê gi partiyê hundirê encûmenê bi berpirsyarî vî karî bikin û karibin Yanî li gorî qonaxek nih karekî nih bê kirin. Baş e, saet xweş. Em ê herin pirsa xwe ya pênca û gelekî giring e ji bo xelkê me yê hundirê welat. Li Rojavayê Kurdistanê koçberî bênavber yanî bi berfirehî dom dike. Sedem û pirsgirêk çi nin? Bi rastî li vir ne bes koçberî mamoste îro ro rewşa aborî jî gelkî xerab bûye. Wek ku em dizanin astengî jî ji xelkê re tê peydakirin û mesela hûn jî dizanin mesela girtina dibistana jî ew jî bû sedemek baş xelk riviyan ji herêmê. Heta gelek çûn ji wa çûn Şamê zarokê xwe mal li Şamê ji bo medresê fermî bixwînin. Wekî dî jî yani ev kesên ku direvin astengî ji war dixuliqin. Yani mesela du bûyerên balkêş çêbûn. Yek jê li hemberî Tertûsê teyte û gemiya ku qulipî gelek Kurd tê de bûn û bi taybetî Kurdê Efrînê bûn. Yani wek ihsayî statîstîk hat ji min re û ser Facebooka û ser gelek ragihandina ji hat belavkirin gelek ji wan Kurd bûn. Wekî din jî ew bûyera ku li hemberî Cezayirê di navbera Cezayir û Spanya de çêbû heşt kesên xortên delal ji Kobanê hatin binavkirin. Yanî hûn weke ne kesê wek tevgera Kurdî hûn va bûyeran hûn xwedî li wa derdikevin, hûn çawa rewşa xelkê hê hundir dişopînin, dinerxînin, hûn çawa alîkarin bi war e an jî ne hemû sûncê rêveberiya xweser e û hûn tiştek dest we dernakeve. Kerem bikin. Di vê mesela penaberiyê de yanî tiştin hene hevbeş in di Sûrî tevlî de. Yanî dirêjkirina şer û rewşa aborî ne li ser Kurda tenê yanî hemû xelkê Sûrî hûn zanin yanî yani nîvê miletê Sûrî penaber bûye. Lê wextê em behsa devera xwe bikin ev devera yani ana nemûne em behsa Efrînê dikin meselen em bêjin binpêkirin hene û xelkekî xerîb heye û texyîr demografî çêdibe û ew dibe û nizam çi îja wextê mere tê dinere gi îro di Kobanê de ji xwe yanî ew bûyera te kerem kir a yani heşt kes çûne û hîn kesin din jî winda ne em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin û ê winda jî em bi hêvîne gi bi selametî vegerin ew jî yanî jiyana xwe ji dest nedabin. Baş e yanî Kobana gi bû bû simbolek di dinyayê de ino gi şerê DAIŞ bû, şerê terorê bû û rizgar bû û elesas yanî îdara wê heye û kurdî û filanê. Îro yanî bêguman ekîd ana ehlê Kobanê bi mer hene. Yanî hala gi li Kobanê çê dibe xanî tên firotin, erd tên firotin, dirase tên firotin, hefare tên firotin, dikan tên firotin ji bo xelk derkeve. Ev netîca bêhêvîbûnekî gelekî gelekî mezin bi xelkê deverê re ji vê îdarage heyî. Yanî ê me yani ne em ji histê xwe derdixin. Yanî tu çare di destê me de tune wextê ge em nikarin bi serbestî karê xwe di wê deverê de bikin fe ekîd jiyana xelkê li wê deverê di destê di histê vê îdarê de yî. Îja bi ser de jî wek te kerem kir te sebebek got sebebek din jî heyî yek jê ewa xwandinê yî bêguman ew muzawedatê ge tên kirin ino wellahî naxwazin zarokê xwe bielimînin zimanê kurdî û nizam çi em bi ti rengî wêna ser xwe qebûl nakin û kar û xebata ge tevgera siyasî kurdî kirî di ber zimanê kurdî de. Di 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 wextê zehmetiyê de jî kiriye. Aniha ewaya tenê ji bo xelkê bêxwandin bikin yanî hejmara me hejmar li ber guhê min ket bê îsal çiqase dektor û çiqase seydelî seydelanî û muhendis ji kurdê me ji camîatê Sûrî xericîne. Bi sedan e, bi seda di vê salê de piştî 12 sala şer hîn bi seda xortê me dixericin. Evana qebûl nakin. Divê ev salê bê tune bin. Çênabe dektorê Kurda çêbin, çênabe muhendisê Kurda. Divê zarokê Kurda rajin tivingê şer bikin. A din eva şer e, tecnîda icbarî û revandina zaroka. Ev jî bûyî sebebekî gelekî gelekî mezin ji meselê penaberiyê re. Îjar ez nizanim heger yanî wextê dewletê dinyayê nikarin çareserîkê ji mesela penaberiyê re bibînin, ekîd em wek Encumena Niştimanî Kurdî zêdî barê me yê, yani ev bara ji me re gelekî giran e. Ê me jî em dibêjin gerek yanî ev devera gi îro Emerîkî lê ne, berpirsyariya Emerîkayê, berpirsyariya Quwatê Tehalif Duwelî ne, gi aramî di vê deverê de hebe, întîhakat tune be, xwandinekî mu'teref lê hebe, meselê zarokan neyên birin, karê çekdarî, çekdariya bi zorê tune be. Ev tiştana tune bin, ez bawer im wê hinekî ev penaberî sivik bibe. Belê, spas mamoste. Helbestvan bavê Rojîn dibê gelek pirs min kirin, tu pirsê min nayînî ser ekranê. Ba me pirsa ku yanî bi rastî di bala min jî de yê. Dibê gelo niha hineka ji serokê partiya malê xwe firotin ji bo pê koçber bibin. Ez ê tiştekî dî bipirsim mamoste. Di beyana we de ya yekîtiyê de min xwend ya dawî we derxistibû. We ji xelkê xwe, ji cemawerê xwe li hundirê welat we xwestibû xwe ragirin, xwe biparêzin an jî bela sebra we hebe hûn karibin li welat bimînin. Yanî ev tenê tu bêbes e ku yek wilo bêjî milet û ciyê em bêjin serkirdên Kurda yê ku ji di welat reviyane an jî derketinin bi kêfa xwe ne bi kêfa xwe ciyê wa xweş e û ji miletê me li hundirê welat ciyê wa nexweş e ji war bê bimînin. Gelo ev gotin rast ye hundirê beyana we hatiye? Mere tiştekî yanî heqê xelkê winda neke yanî bêguman hejmarek ji qiyadatê tevgerê li derve ne hinek berî vê bûyerê li derve bûn û hinek piştî yanî vê rewşa Sûrî derketine derve. Ji beşekî mezin ji vanê gi derketine derve ne bi kêfa xwe derketine û yanî ez naxwazim ê xwe çîroka xwe bêjim. Çîroka te xuya bû cem hemû kesa xuya ye belê. Bi min û malbata min û bi ewa min re yanî tiştekî yani tiştek nema ge nehat kirin û heta ana heta vê kêlîkê jî yanî rojane tehdîd û ew bi min û bi deha ê wek min re ew tehdîdatana tên kirin. Lê dawî jî hejmarekî mezin ji serkirdayetiyê vê tevgera siyasî Kurdî piraniya qiyadatê wê li hundir in. Ew jî wê zehmetiyê dikişînin, ew jî di nav wî miletî de ne, ew jî di wê rewşa aborî xerab de jiyana xwe dikin. Yanî ev yanî hinekî wek bêbextîk li tevgera siyasî Kurdî dibe, noxla ê wan li derve ne ji xelkê re wilo dibêjin. Na karê me hîn li hundir dibin, civatê me li hundir dibin, qiyadatê me li hundir in û ev gotina gi tê gotin yanî ji kêmanî ve yî. Yanî ji kêmayî ve gi mere ji xelkê xwe re bêjê hinekî mere xwe ragirê hinekî yanî ji ber em em bi tirsekî mezin yanî hejmara me yî kêm û coğrafya me yî zirav di di Kurdistana Sûrî de rewşa me ne wek a Ereba ye. Yanî çiqas Ereb derkevin Miletekî din nayê şûna wan. Qisûrê efû bikin. Kehrebe qut bû wê biqulipe ser ewek de. Wê biqulipe ser muwelîdê. Mamoste tu xem ne xem tune. Tu kari biaxive. Gotina xwe berdewam bike heta karibe tê berê. Li Hewlêrê bêguman carna wa çêdibe. Erê ew a hikûmetê heye û a muwelîda heye diqulipin ser. Îcar ew ew meselê xwastinekê xwastinekê û em karibin hinekî bêhna xwe fire bikin. Yanî belkî çareserîk ewek bê dîtin yanî ge em derkevin wek aniha Mesîhî yanî Siryan Aşûrî camêra meselen ew jî dibêjin erdê me û îşê me û derê me û tarîx û filan ê bes ka îro hebûna wan yanî çi teşkîl dike li ser erdê. Ê aniha em jî hêdî hêdî Kurd jî wilo li me hatiye. Belê. Belê mixabin wela mamoste yanî cihê nexweşiyê taban miletê me bi vê dijwariyê xwedî dibe di vê astengê derbas dibe bi taybet ana dibê kulê ra jî gelekî çêbûye yanî do yek ji Qamşlo hat me ji vir li Osloyê dît ku got ji bêhna eva duê va motora va yanî bi rastî heme exlebê wa bi seretanata ketinin nexweşên rewşa wa nexweşê buhabûn gelek çêbûye zor zordarî gelek heyî mixabin yanî. We got te jî kerem kir berê ana perê got tên ji li wê herêmê çi petrolê çi zîraetê hege 10 prosenta ji wa ser bikin ji vî miletî wê rewşa milet bi rengekî dibe. Lê mixabin xuyayê siyaset wilo dixwaze, xuyayê rewş bi gelempîr bi gelemperî wilo yê ew jî vê xistin dest xwe de. Gelek pirs hene mamoste em ê ser wa biqevêzin ji ber dema me jî hêdî hêdî ber bi dawî tê. Pirsa dawî ez hêvîdar im ji hevalê me yê di kontrolê pirsa dawî ji me re bînin ser ekranê. Sê sal di ser dagîrkirina Serê Kaniyê û Girê Spî re derbas bû. Encam û rewşa îro. Yanî hûn wek terefek siyasî mezin li Kurdistana Rojava Hûn we ev di roja ku ku bîranîna sê salê ya bû hûn xwe derketin xwepêşandanê ji bo Rojhilatî Kurdistan ew jî karkî pîroz e. Geleka rexna we kir ku bi kêmanî hema bi kêmanî saloganek an jî şiarek ji bo Serê Kaniyê jî bidana xuyakirin wexta xwepêşandan kir li Qamişlo tişkê hêja ba. Tu çi dibêjî derbarî wê? Ez dibêjim di eynî rojê de Encumena Niştimanî Kurdî beyanek derxistibû. Belê, beyana belê. Beyanek derxistibû û yanî di vê meseleyê Serê Kaniyê de bê yan jî dê Efrînê de bê ême wek Encumena Niştimanî Kurdî yanî me pêşî berî niha jî gotî beyanatê gi me derxistin belkî PYD dernexistin. Bes mişkila me em bahwerin gi ne bi beyana û ne bi sixêfa û ne bi gotina yanî wa xelkek heye heta êvarî ji xwe re xebera dide û sixêfa dike û ew dike. Ê me em bêjin dîtinek û lihevhatinek û çareserîk ji deh kesar bê dîtin gi vegerin mala xwe bêhtir e ji deh gotinê gi em xebera bidin û em nikaribin tiştekî fêdakê li xelkê xwe bikin. Aniha rewşa Serê Kaniyê gelekî ji a Efrînê jî zehmettir e. Miletê me yê Efrînê hejmarekî mezin li ser erda xwe ma. Hejmarekî mezin li gundê xwe yê tevî zehmetiya, tevî êşê gidîtin, yanî dej erdê xwe û dej malê xwe û dej gundê xwe bernedan. Serê Kaniyê yanî hejmara Kurda bi taybet di bajar de nemaye. Hejmarekî yanî Çima mamoste çima nemayê? Ê ew yanî yani yek li mala xwe yê kesî sivîl e, li mala xwe yê erê dagîrker hatiye, Tirk hatinin, çek hêzên çekdar hatin, tu li mala xwe ye, nikan te ji mala te derxin were ji mala yekî derxin. Ew yanî çilo bine xelk çilo ji malê derxistin. Mane berî niha me got em em bên ser wê xalê. Yanî îtîfaqek çêbû, rêkeftinek çêbû di nav Amerîka û di nav Tirka de û heşkere hat gotin û Amerîka em teblîx kirin û me jî ji xelkê xwe re got, me ser ragihandinê jî got, me got Amerîka û Tirka li ser sê qonaxa li hev kiriyî, seraserî sînor ji Diclê heta Fûrat û li ser sê qonaxa divê sîh kîlometr Qesedê derkeve û Qesedê qebûl kiriye. Qesed qebûl kirî derkeve. Gava ewil hat tehqîqkirin ji di navbera rojhilatî Serê Kaniyê û rojavayî Til Abyad. Divê sîh kîlometr Qesed derkeve. Ew şerê gi çêbû, ji bo çi çêbû û kê çêkir û çima çêkirin û xayet jê çi bû? Ji bo penaberbûnê bû. Ji bo gi xelk herin di kampa kevin, ji bo gi xelk bêxanî bimînin, bêmal bimînin, zarok bêxwendin bimînin, ji bo gi bibin destek, ji bo gi bibin ardû ji karê PKK re û PYD re û reh ji. çeka û şer bikin. Yanî ev neyê fêmkirin ge ez dîfaa Tirkiye dikim yan ez dîfaa fesaila dikim. Belkî wan jî eynen ev tişt dixwast. Bes hebû ê gi vê xidmetê mecanî ji wan re bike. Yanî PYD û QSD û vê îdarê ev xelkê me giş kirin qurbana ji bo gi yanî wek gotinek me yî kurdî heyî dibê hinek dixwazin bavê xwe bikujin ji bo tirba wî sûn bixwin. Wekê bavê xwe bikujin ji bo tirba wî sûn bixwe. Ew jî dixwazin miletê me yanî bişewitînin û bi çolaxînin ji bo gi bêjin va çi bi serê miletê me tê. Mesela berjewendiya partîtî mixabin belê. Baş heta vê kêlîkê ê me çi xelkê yanî li li deverê Cizîrê jî û ê li deverê Şehba jî ê me em teşcî dikin û em dixwazin têkeliya bi dewleta Tirkiyê re ge em karibin xelkekî vegerînin cê wî û erdê wî û hejmarekî baş. Mamoste Tirk bihêlin ku Kurd vegerin cihê xwe. Aniha Tirk heşkere dibêjin ê me ji mesleheta me yî xelk vegerin. Dibê hûn xelkê xwe qanî bikin vegerin lê mexabin PYD jî nahêle. Pêşî pêşî rêkeftinek çêbû di nav me û îtîlafê de di riya Tirka re gi xelk vegerin hinek astengî çêbûn. Hicet ma hicet kirin ino ê vegere divê ewraqê wî hebin û kaxetê wî hebin û ewê wî hebin. Hinekî wilo texîr bû lê jê pê de yanî bêhtirî carekê xwastine ino xelkê bixwazin vegerin qewaema îşa çê bikin hazir bikin û bera ew xelkana vegerin. Îjar kêmayî kêmayî xelkekî gi tu tirs li ser tine be. Yanî bera ew ê çekdar nere, bera ew ê gi şer kirî nere. Bes çi gunehê van pîr û kala bû, çi gunehê jin û zaroka bû, gihiştin ji malê wan derkevin û kî gunehkar bû di ber vê nadê, em carna tiştê gi li aliyê me bê em newêrin bêjin. Baş e mamoste ji kerema te re. Yanî îro ro ser vê ekranê tu kari bangekê bike ji hemî miletê me xelkê Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê yê ku ji dervî bajarê xwe nin bela vegerin bajar Hûn ê wek kene kesê karin sewger bikin heyata wa û tu te'dil wan ê. Na heta vê kêlîkê wextê em nerin, em ne li wir bin, yanî em nikarin damana heyata xelkê bidin wan. Em dibêjin Tirkiye xwe dê di berge xelk vegerin û ev tiştekî ne hindik ê. Wextê ji me re dibêjin yanî ême gi xelk vegerin em ê alîkar bin ino gi erdê wan, xaniyê wan, tiştê wan li wan vegere. Ge em di nav de bûne mişkilet ku de yî biryara me a Encumena Niştimanî Kurdî ge em narin. Xelk dibêjin hûn herin pêşiya me em ê jî bên. Û ev tiştekî heq e. Bes baş yani... mamoste çima ev enekesê ev biryar stendiye ku hûn nerin ev bajarên Kurda yê hatîn dagîrkirin ji alî Tirkiye û şerê û hêzên çekdar. Çima hûn li xwedî lê dernakevin? Îro ro hicet hebû ku ev PKK bûn berê di hundirê weva bajara de. PKK derketin. Hewa hogirê PKK derketin. Hûn ne gerek bedîl bane hûn di hundirê va bajarên hatin dagîrkirin ji alî Tirkiye ve. Yani hûn li Tirkiye bûn û bigotana Tirkiye îro ro em temsîla miletê Kurd dikin, em hêzek siyasî nin, kêmanî em şekdarî em nakevênê bes mektebê me li wir hebin, em ê xelkê xwe biparêzin, ji bo teadil kesê sivîl neyê. Gerek karekî wiha gerek we nekin ama. Meclis ne gelkî bahwer bê yanî meclis ez bi xwe nizanim çima yanî eva jî gunehekî me yî yanî ez meclis ez ez qane nekirime bê çima em vê dawê nakin. Pêşî ez dibêjim pêşî hinek astengî hebûn ji alî Tirka û ji alî Fesaela de lê me muhawele nema berdewam kirin û û heşkere jî mewqifê meclisê dibêje ge em herin wir em şer'iyetê didin hebûna Tirka li wir. Ê newloyê ka di kwî de dinyayê di welatê xelkekî hatibe îhtîlalkirin bêje welat vê milet tê nemîne. Ev çi hicet e? Yanî di dinyayê tevdî de xelk li ser erdê xwe dimîne ji bo şer'iyeta xwe vegerîne. Em em dibêjin texîra demografî çê texîra demografî divê em nebin şirîkê wê. Divê em ma wextê em nahêlin xelkê me vegerin. Ma ne wê hinekî din şûnê kevin. Bêguman. İjar ev ev hinekî em divê em meclis ji hev fêm bikin, em hevdû safî bikin. Wallahi xuya îşê we zor. Erê. Mamoste beyana we derbarî serê kaniyê hin xelk gazin ji we kirin. Got hûn bi gotina didîzin. Meselen we danî îştiyah el-Quwat Tirkiye yanî çawa Türk derbasî Efrîn bêjim serê kaniyê wa bûnin. Çima we negotî dagirkirin îhtîlal. Yanî ew gotin hinkî hat wek li ser we girtinin û hûn newêrin heta îro rojî bêjin û dewleta Tirka ev bajarên Kurdistana Rojava dagîr kiriye. Hûn dibêjin bes derbas bûye. Ez ê raya xwe bidim. Ez ê raya xwe divê bidim. Gerek meclisê dananî bû îştiyah. Ji ber îştiyah jî wek îhtîlalê yî û ev fi'len lîskib gotina yanî me dananî îhtîlal me danî îştiyah. Em me tê bîra me îştiyah li Îsraîlî ji Cinûbî Libnan re ji nizam çi re eynî manê dide. Gerek em wextê em siyasetê dikin Siyaset ne dilpakbûn e. Siyaset ne eno wila ez ê xelas Xwedê ser min nivîsandî divê ez wê gotina a rastiyê bêjim. Siyaset ku tu karibe xidmetekê ji miletê xwe re bike. Dewletekê û ketî wê derê û ew quweta han gi ne bi danûstendinê bi tu karibe xelkê xwe vegerîne heta gi çareserîk bê dîtin Ê min tu raya min bipirsê yanî ew gotina îştiyah eyn li şûna gotina îhtîlal hatî dayîn. Ew ê gi naecibîne aîle. Gerek bêj ji xwe ji xwe meclisê a herî giran danî. Baş e mamoste yanî ew qas sal derbas bûn yanî ana sê sal ser ser Serêkaniyê û pênc sal ser Efrînê. We serdana wa herêma nekiriye û li xelkê xwe xwedî derneketinin, we negotiye ka xelkê me yê Kurd li va herêmên ha çi bi serê we hatinin. Yanî ew hewldan çemo çênebûye. Ji bilî biryara ya ENKS'ê ne wele na em derbas nabin ana. Hûn wek şandeke Kurdî. Carekê nûnerê me di îtîlafê de Mamosta Abdullah Gedo çû encûmenê biryar stend gi dubare nebe û me miletê xwe wilo hiştiyê. Yanî aniha di wan devera de li Efrînê meselen xelkê dêrî merceya wan hene. Xelkê ji Xûta merceya wan heye. Xelkekî ji Humsê merceya wan heye. Ême Kurdê me xwediyê cînê kesek tune lê vegerin. Yanî Ana ciyê mixabiniyê mamoste. Erê ev ew ja yanî em di vî zerfê han de û di van zehmetiyê ge miletê me tê derbas dibe ez bersiv cem min tune bi rastî ev bersiv gerek ji meclisê bê kirin ji riyasa meclisê yanî ez şexsê min ya wek hizba me ne ev ne nerîna min e nerîna hizba me ye va. Belê belê mamosta me ne de demekê baş di serokê ENKS'ê bû. Gerek û demek ta, yanî taybetmendiyek wê hebû. Gerek biryarên baş ji alî te derketana û hevalê xwe jî qane bikirina ENKS'ê. Nû gerek siyaseta me ne bi vî rengî bana, bi rengekî baştir bana, çalaktir bana, em xwedî li miletê xwe derketana. Yanî bi rastî gelek gazin ji we tê kirin. Di gel ku baweriyek we jî heye ji ber hûn xeta netewînin ji bo xelkê xwe ji bo miletê Kurd. Em hêvîdar in hûn ser wê xetê bimînin. Ji ber gelek tiştên din jî tê gotin û heval nebin jî li vir jî dinivîsînin lê belê em karin li vir rawestin mamoste eger pirsin tiştin hebin di bala te de me pirs nekirbi tu dixwazi bêjî ji bo miletê me berî ku em xeleka xwe bi dawî bikin wê gelekî baş be. Wala destê te xweş be spasiya te dikim te ez dibêjim tiştek nema te pirs nekir û spasiya hemû guhdara dikim yê ku yanî vê dema dirêj xwe vala kirin û li gotinê me guhdar kirin em bi hêviya serkeftinê ne gi miletê me yanî îja aramiyê bibîne em zanin gelekî westiyane em bi hêvî ne gi demek nêzîk xelkar bin vegerin malê xwe û hinekê jiyana xwe berdewam bikin. Spas. Spas gelekî mamoste Îbrahîm Xelîl Biro gotibû mêvanê me, mêvanê Çarpel Medya û her wekî dî jî Peyv TV. Em spasiyek mezin didin hemî kesên ku ji me nivîsandin, çi yê bi qencî nivîsandin, çi yê bi xerabî jî nivîsandin. Gelek xêr jî hatin. Ew jî li gor perwerda wa yê. Em wa wa efû dikin. Ji alî xwe û ji alî te jî be. Û spasiyek gelekî mezin ji bo her du hevalê me yê di kontrolê de, hevalê me Mehdî û her wekî xwişka Delal Newroz ku ev saetek û 50 deqe bi me re bûn xizmeta me kirin. Gelî mêvanên ezîz, gelî temaşevanên hêja, em karin em hatin dawiya xeleka xwe carek di spas ji bo we û ji bo mêvanê ezîz û şev baş. Spas ji bo teva. Şev baş mamoste. Şev xweş.